viyajî naçe naçe 22,000 nîne bi milyona werin li Kurdistanê gerin em gerîla şêrin ne li zapê ne li qandîl û ne li dinya hezkirina welatê min Kurdistana mezin em şêrên mêrin wek têrek li ser çiya difirin em gerîla natirsin roj azadî soz didin ew wek mirîşkê şer dikin wekî kera baz didin em soz didin welatê xwe em ê li wir serkevin roj ne roja mirîniye û ne roja girîniye em ê ji wir ser bikevin paşiya wê azadiye Türkiye İran abede bi dinya jî yek bibin gerek bi yazanı bin em gerîla namin em şervanê bêmirinin dijmin veya nizane em naxwazin şer bikin em aşitî dixwazin dijmin ji xwîn dixwaze mîna kera nêzik bibe hela bila nêzik bibin em yek ji wan jî nayên dijminimin hate sebzerimin hate dîsa swar hatiye îcar peya jî naçe naçe dijminimin hate ji mamêvan hate dîsa bala hatiye îcar viyajî naçe naçe li vanê heciya ye qetalî karî nakin bi hezara birîndare bi seda mirî hene devletiya dibîne beyralî karî jî digre Türkçê davê BDP mira ev devlet bimre bi hezara hevalê me li hefs zindanane suçî wan çi ye ev çek negirtin destê xwe em çi xasa şîtî bêjin avqa ji me dikujin em çi xas biratî bêjin avqa ji me dûr dibin em Kurdin em şêrin ji dayîk bûn jî em mêrin keç û xortê civan çiyê me hindike ji wan birayê me li ser çiya birayê me li zindan şehîdê me bi merane neha dora tolindan êdî bese heta kengê Kurd bimre êdî aşitî naxwazin em azadî dixwazin baskê kevokasî bibişkînin û perçe bikin neha dora azadiye azadiye azadî dijminimin hate sebzerimin hate dîsa swar hatiye îcar peya jî naçe naçe dijminimin hate ji mamêvan hate dîsa bala hatiye îcar viyajî naçe